Gîtabe em kê bên îson hê wanî iş dibe îson hê wanî iş dibe. Li Kobanê xwarina tûjahiyê gelekî navdar e. Ji ber wê jî îsotên salê him li gundê Qilhedîdê û him jî li gundê Kaniya Kurdan yê girêdayî bajarê Kobanê tê çandin. Temaşevanên hêja di vê rapora xwe de em ê ji we re behsa çandina îsotan bikin. Îsot milet sê pora ji Dimisre diçînê û toja jî gelekî miletî Kobanê jî hez dike. Û îsot mehê sesyon çoran de tê çandin ê şeşan de milet Dimisê xwe dike mûnê malê dike wek keskoyê bayê. Û ê me jî bo halê me em avdanê dikin. Walla ez kê niha de bikim heta heta nêzîkî teqrîben mixrib e. Mixrib wê xelas be niha. Û hîn hek şitlê me mane em kê hîn şitlan lêxine ji bir bo de hîn meha pêncan e lazim e mehê siya li çoran lêkeve. Tikî sala şindoyê axirî ye. Cîrokî tenê me îso çandine, me becanê dirêj çandine, ê em dê îso gilmon me çandine, becanê dolmon me çandine. Niha mewsima xiyêr e, me kundir e, bamî ye, tiştî wanî ziraetê wa ziraeta ye. Wallah ji bo dimis dibe, ji bo eşkirinê dibe, karê me bi wê heba em jî pê ba em nikokî bê dibe çi dimise û îso tê hûrin û ji çîgon re dibe, ji tirşikon re dibe, dimsê xwe bi wê karê me bi wê. Xalo tu çend sal ne karê çandinî dikî û çiqas pê de girêdayî? Xalo ji kevn de pê girêdayî. Emrê min teqrîben 58 sal in. Ez askê bêm zarokê min de bab û kalê me diçand û heta îro em bi xwe niha diçînin. Bab û kalê me diçand û em jî bi xwe niha diçînin. 57 sal, 58 sal emrê min. Teqrîben ez gavê bêm xwe nas ke 14 salî min ez bê avdanê û vî bistûnê çînim heta nî birî hîro darê. Çandinî bi te'b e lê hezkirina te jî re heye? Walla hezkirinê me ji bîstan re heye ji ber ku em ji vê heriyê ne meraqê me jî ser bîstiyê ne. Yanî miletan miletî kanî bi şekil am be becanî kanî merûf e. Vay îsotê me jî yanî ew jî ew in. Ez tojayî jî pir hez dikim em ji te re aşkere bê.